Ridwan. Bi navê Şîrîn Ridwana bavê Temo. Navenda Mîrektiya Mîrzikê Zaza û welatê Xaldiyan. Ridwan ji Qubînê 15, ji Elîhê 33 kîlometreyan dûr e. Wê di demeke kin de ji ser nexşeyan winda be. Ji ber ku bendava Ilisiyê tevî ziyaretên Şêxê Hesen, Şêx Cemadîn û sedan gundên din ê dane ber xwe wê Ridvanê jî daqurtîne. Lê dewsa wê ye li dilan sedan sal e dijî û yê bijî jî. Ji ber ku xwedî dîrokeke mezin û egîdiyeke bêhempa ye. Em wek bernameya Ax Welato berî ku Ridvan di bin avê de bimîne du cara çûn serdana wê û me dîmenên wê kişandin. Em ê di vê bernameya xwe de bi van dîmenan behsa dîroka Ridwana bavê Temo bikin. Di dema xwe de Ridwan ji heft qezayên Sancaqa Sêrtê yek e û girêdayî wîlayeta Bîlîsê ye. Texta Ridwanê di wî herêma wir de bi taybet Kurê Şêx Evdizile vêga ê ku tê de ne ew in. Kurê Şêx Evdizile navê wî Fexredîn bû. Min got çima we ev de begem kir û hatine vir? Ev de ê milkê ê kalkê min bû ku bavê min kiriye. Çi salê kiriye? Got di sala şêstî de kiriye. Rast bû. We tarîqa wî val ba min e. Çarê meha şeşa di şêstî de kiriye û ê ku yanî jê re jî îmze kirine anî bilir kişî ew dibên kaxita yê nivîsîne dibê bilir kişî û asîstan bi tirkî ne van tişta asîstan û bilir kişî va her tiştê yanî di vir de çi çêbû ev zanin ewan jî jê re îmze kiriye sala şêstî de. Derbarê Ridwan û mîrê wê Mîrzikê Zaza de agahiyên berfireh hene. Zanyar û dîplomatê Îngilîz Austin Henry Layard derbarê sedsala nozdemîn û Ridwanê de agahiyên balkêş dide. Ridwan wê demê navenda herêmê ye. Li ser girekî qesra Mîrzikê Zaza û dora qesrê jî nêzî hezar avahiyên antîke çêkiriye. Bajar hema li kêleka Çemê Bişêriyê hatiye avakirin. Xêncî Êzdiyan qasî sed malên Êrmeniyan û hin malên jî Asûriyan hene. Mîrzikê Zaza qedrekî mezin dide van kêmarên ku nava Ridvanê de dijîn û ji bo wan li kêleka qesra xwe dêrek çêkiriye ji wan re. Li gorî agahiyan ev girê qesr li ser hatiye çêkirin ne xwezayî, girekî çêkirî ye. Mirovan bi piştan kevir, tat û xalî kişandine û ev gir ser gir jî qesrek ji mîrê xwe re çêkirine. Tecrûbeyên dîrokî li ber çavan girtine. Ha jî bûyera Kela Dimdimê û Xanê Lepzêrîn hene. Ji bo di şere de şerpeze nebin, di bin erdê re ji qesrê ber bi çemê Bişêriyê kanalên avê çêkirine. Ev kanalên avê ji van salên dawîn hatin dîtinê, lê mixabin lêkolîneke pak li ser wan çê nebû û di bin bendavê de man. Di sedsala nozdemîn de Osmanî bi şerên Rûs û Îran û di serhildanên Balkan û Misirê de şerpeze dibe û xwînê winda dike. Desthilatdariya wî ye li ser mîrektiya jî sist dibe. Serokê Xaldiyan Mîrzikê Zaza jî serleşkerên Rûsan ê Qafqasan General Paskevîç re tekîliya çêdike û dixwaze ku ji civaka xwe re rêyekê peyda bike. Osmanî ji bo hêz û yekitiya mîrektiyan xerab bike dest bi lîstikan dike. Hin hêzên bi xwe ve girêdayî dişîne Ser Ridwanê du şerê bêeman çêdibin di nava çend mehan de, şerê Dela û şerê Erenzê. Hesabê Cibo ji Kela Rimêlê tê se welatê Xalta bi taybet. Tê se welatê Xalta ku Êzdiya ji wir derî ne. Û tev ê ku biqelbîne û ê ku yanî bikuje û qetlîameke mezin dibe fermanê reş. Navê vî fermanî fermanê reş hatiye gotin. Mîrzikê dibe serwerê wê wî welatî. Wî Hewê gotî dixine reîsê xwe û dixine mezinekî ji xwe re mezinek hesab dikin. Di wir de gelek gelek qetlîam çêdibin. Qetlîamê mezin îca belkî me ê ê Şengalê dî ema tiştê ku tê gotin jê Şengalê gelekî mestir çêdibe. Gelekî mesir çêdibe. Ew çax êzî bi ser dikevin di wî fermanî de. Êzî bi ser dikevin heta yanî tiştê ku me heta vêga taqîb kiriye wan pê re gihîştine 30,000 peya û dey hezarî siwarî. Hesabê cibo ji Kela Rimêlê hatiye se welatê Xalta ku Wî welatî ji kokê rake. û emanana û û zaza û bira û û rewşê lê xwe ê de mala balê xirabê xemale xwe îşev xem xiyalê. Divê bi bilbale delala paşo bi bilbale min çar siwar zivinga zoro derkeve bixare roja şerê delala paşo awîska pîro şewitiya ba xerê bi qirnasê serê girê xereçelî wele kuşte 33 dewrêjê ser bi pare sub elbare dayê. De dayê delale el pêşemalê me şere el paşemalê me fermane şerê qewalê êzîdiya sofiyê bisilmana Wele xweştir e şerê lêlî kol verare dayê dayê delale. Ewil şer li ser dela çêdibe. Di navbera şerê dela û erenza şêxa de sê çar meh hene. Di pey qelandina dela re berê xwe didine Erenzê û Ridwanê. Hesabê ji bo 40,000 şervanî tê li ser welatê Xaldiyan. Şervanê Êzdiyan 10,000 bine. Şerekî man û nemanê çêdibe. Êzdî ser dikevin, gela zilmê tê şikestin. Dengbêjan bi gotinên her du jinên hesabê cibo stran çêkirine. û nûrê digot lê lê edlayê wila por kurê mala bavê şewitiyê tu nemînî li dinyayê dilê ye min ê lê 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 bimê lê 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 Tu rabe ez û tu îro her du dikela remê lê derûnên Heta nekî min got serê xwe bişo ê por kurê biska berde lê lê dêranê têl bi têl e. Em ê her du dikela remê lê derûnên. Se şerê Mîrzikê wextê ku hesabê ji bo tê li Şerê Êzdiya hingê Keşîş Polo hebûye. Gere meriv qenciya îsana ji bîr neke û Dayfoqurê hebûye. Ew Keşîş Polo di wir de gelek Ermenî kildanî hebûne. Vêga Ridwan bi xwe yanî di pirtûka de dinivîsîne arşîfê wî zemanî de qeza tê hesabê. Qeza ye. Û Ew Keşîş Polo rimildar bûye. Her yanî zanîbû ê çi çi bibe, ê çawayî merivê ku qezenc bike yanî pêk bibe, ê dinê merivê hinda bike. Ew Keşîş Polo rimildar bûye, Keşîş Polo hanga ku şer çêbûye gotiye na, gotiye Mîrîzikê na. Berê stêrkê ne lalê we ye. Di heb kew êwene serê qesrê wan kewa hinga ku kire qebeqeb xwendin ku tu bizanibî lêxin. Lêxin û nê wan bişkênin. Ew disekinin heta yanî weke ku ew dê ew dêje û mîrîzkê jî li pey wê wan axavê wî li hêviya wê wê yekî dimîne û kew têne serê qesrê. Têne serê qesrê kew dixwînin dibê de lêxin. Di wê di wê dönemê de îcar lê dixin ji wî şerê ê ku niha hesabê cibo dikujin. Ridwana bavê Temo, Mîrzikê Zaza û egîdên wî, Badoyê birê Mîrzik, Keleşê Çelo, Geşhemê Gîro, Eliyê Gelho, Eganê Meyro, Miçoyê Mala Şêx Îsa destanê dinivîsînin. Tê xuya ku ji pey şerê Erenza Şêxa re nav û dengê mîzikê Zaza di nava êlên der û dorê de pir bilind dibe. Piştî ku êzî bi ser dikevin ew çax zora wan dibin, vana radibin ê di wir de. Şêx Qasimê Têlanê niha jê re dibin, belkî malbatê wan jî niha hene tin nizanim. Ew dest davêje eskerê Osmaniya. Dest davêje eskerê Osmaniya hinek miletekî ya vî qewmiye û miletekî yanî heşa Xwedê nenas e û Ew çax Osmanî îca bi se Ridwanê bi xwe digirin. Tarîxa wî jî wextê Reşîd Paşa û Emîn Paşa de bûye. Osmanî dema ku şerên derva winda dike û dizvire welêt, êrîşên mezin dibe ser mîrektiyan. Mistefa Reşîd Paşayê Waliyê Amedê mîrektiya dike hedef û bêrehm dajo ser wan. Ridwanê jî şerekî bêeman çêdibe. Cih û war wêran dibin. Bi hezaran mirov bi hovîtî tên qetilkirin. Êzdî ji ber vê fermanê direvin û cara ewil derbasî erdnîgariya Rûsan, herêma Kafkasyayê dibin. Ji xwe re li Elegezê gundan ava dikin. Êdî êzdiyên ku ji fermanên din direvin xwe bi vê civakê digirin û diçin Kafkasyayê. Di sala 1837 de Reşîd Paşa ji nexweşiya xolorê dimire. Ji pey mirina Reşîd Paşa re waliyê Amedê nû Mîrzikê Zaza teklîf dike û bi xayîntî dikuje. Mirovên Mîrzikê Zaza Cenazeyê wî tînin û li Ridwanê vedişêrin. Hin kes jî dibêjin na ji destê wan direve û di meha çile de tê çiyayê Çinêra û dikeve şikeftekê. Wê şevê berf dibare, sermana diqerise û dimire. Sibetirê şivan meytê wî dibînin û tînin li Çinêrayê vedişêrin. Ji malbata Mîrzikê Zaza. Nifşê herî dawî heya 80 not sal berî vê jî li Ridwanê dijiyan. Pey re koçî herêma Amedê, gundê Asincê û der û dora wî dikin, di dû re jî koçî Almanyayê dibin. Sedema derketina wan a Ridwanê ji destê meriftaya wan e. Li herêmê bi malbata mala Emkelî re kirîftayê datînin. Emkeliyan dixwazin bêne Ridwanê cih bibin. Malbata Mîrzikê Zaza jî derê xwe ji kirîvên xwe re vedikin. Dem tê destê kirîvên wan dikeve xwîna Êzdiyan. Ew jî dibînin ku tehm hatiye birandin, Ridwana xwe ji wan re dihêlin û ji destê kirîvên xwe bar dikin derdikevin. Ridwan niha rojên xwe yên dawîn dijî. Darên wê hatine birîn. Avahiya ku li ser qesra Mîrzik hatiye çêkirin halekî wêrane de ye. Yên ku hêlîna xerab dikin nikarin hêlîna çêbikin. Ev welatê kal û pîran e. Ax welato!